Keçên xwendekar ên Efxanistanê daxwaza alîkariyê dikin. Problema 200 salan ya fizîkê hate çareserkirin. Teknolojiya ku ava behrê dike ava vexwarinê hate pêşxistin. Li Erzurumê fosîla dareke 106 milyon salî hate dîtin. NASA dêşxîza li heyvê alavan hilberîne. Li laboratuwaran mejiyên biçûk hatin pêşxistin. Vîdyoya nû ya robotê Boston Dynamicsê. Dosyeya me ya hefteyê derbarê teknolojî pêş dikeve lê mirov zûtir pîr dibe de ye. Li Efxanistanê piştî dagirkeriya Talîbanê ne tenê rêveberî hate desteserkirin. Deselata nû bandoreke zêde li ser jiyana hemû Efxanan kir. Ji ber vê sedemê gelek kes mecbûr man ku welatê xwe biterkînin. Bi taybetî jî zagonên deselata nû jiyana jinan bi giştî tecrîd kir û heta jiyana jinan desteser kir. Bandora neyînî ya Talîbanê li her qadên jiyanê destkeftiyên jinan bin pê kir. Li Efxanistanê yek ji komên keçên xwendekar ku di qada zanistê de xwe pêş dixin hatin astenkirin û keçên xwendekar ji dewlet û rêxistinên sivîl daxwaza alîkariyê kirin. Keçên xwendekar ku koma wan wekî tîma robotîk dihate pênasekirin, sala borî perçeyên erebeyên kevin bi kar anîn û ji bo nexweşiyên COVID-19 cihaza bêhinstandinê pêşxistin. Keçên xwendekar di axaftinên xwe de dibêjin ku hêjî dixwazin pêşeroja Efxanistanê ronî bikin. Lêbelê piştî Talîbanê nikarin xebatên xwe berdewam bikin. Ji ber vê yekê dixwazin herin welatên din û berdewamî xebatên xwe yên zanistî bikin. Ji ber vê yekê tîma robotîk alîkariyê ji rêxistinên sivîl ên mafên mirovan dixwazin. Heta niha qada fizîkê bûye bersiva gelek pirsan. Her wiha hem bersivên ku hêza kişandinê ya du gerstêrkan ku bandorê li tevgerên wan dike jî çareser kiriye. Lêbelê ev 200 salin ku fizîkvanan netkarî bersiva hêza kişandinê ya sê gerstêrkan bikin. Hegî Paris û Berî Ginet ku li İsraîlê de jî demeke dirêj e ku li ser vê problema fizîkê dixebitin. Piştî demeke dirêj Paris û Ginet bersiva vê pirsê peyda kirin. Ji ber problema sê giraniyan zanyaran kişandina giraniyê ya navbera heyv, roj û cîhanê de jî fêm netkirin. Ev pirsa ku fizîkvanan netkarî bersiva wê bidin her wiha bingeha teoriya kaosê ye jî. Perest û Ginet ji bo çareserkirina vê problemê pêşî dibêtiya tevgerên her sê gerstêrkan yek bi yek hesab kirin. Bandora her tevgerekê ya li ser her sê gerstêrkan hatin qeyd kirin. Di encama xebatê de dibêtiyên ku herî pêkanin hatin hesab kirin. Feyda vê keşfê ya her du zanyaran wê bandoreke zêde li ser astronomiyê bike. Piştî vê keşfê zanyar wê karibin têkiliya kişana giraniyê ya navbera heyv, roj û cîhanê de baştir analîz bikin. Ava ve xwarinê yek ji pirsgirêkên herî mezin a cîhanê ye. Her sal ava ve xwarinê kêm dibe û ji ber vê yekê nîqaşên bi destxistina li ser ava ve xwarinê jî kûrtir dibin. Li gor rêxistina tenduristiyê ya cîhanê di roja me de 785 milyon mirov hêjî ava paqij ava xwarinê nikarin bi dest bixin.
لالی دنجی و خوارنا آوا بحران زرارین مزن ده بدن مرۆڤ و نەخۆشیên گورچکê derdixin holê. Demeke dirêje ku zanyar li ser vixwarina ava behran lê kolînan dikin. Zanyarên li Koreyê çareseriya ava behran peyda kirin. Filtreyeke ku di nav çend deqeyan de ava behrê vedguherîna ava vixwarinê pêşxistin. Mirov dikarin vê filtreyê têxin nava cihazên ku avê paqij dikin. Her wiha filtreya ku hatiye pêşxistin ji sedî not û neh ava deryayan ji xweya wan paqij dike. Heke ev filtre bênavber were bikaranîn mehekê xwe li ber xweya ava behran digire. Berê jî xebatên vê rengî hatibûne pêşxistin. Lê belê filtreyên ku hatibûne peyda kirin tenê 5 saetan dikarîbûn avê paqij bikin. Zanyarê ku di xebatê de cih girtiye Dr. Yohul Wu dibêje ku di pêşxistina filtreyê de nanoteknolojî hatiye bikaranîn. Her wiha di nava filtreyê de perdeyeke sêrehendî heye ku dikare xweyê ji avê paqij bike. Heke ev filtre were erêkirin, tê payîn ku wê pirskirêka ava vixwarinê bi piranî çareser bike. Lê belê ji ber vê yekê jî pêşî divê filtre ji aliyê gelek sazî û dezgehan ve were erêkirin. Erdnîgariya Kurdistanê ji ber ku gelek kevnare her roj fosîl an jî bermahiyên dîrokî têne keşifkirin. Li Bakurê Kurdistanê yek ji wan bajarên kevnare jî Erzurûme ku herî dawî bi fosîla dareke kevnar bala zanyaran kişandiye serxwe. Zanyarên ku li ser dara fosîla dara kevnar lêkolîn dikin per giringiyê didin vê fosîlê. Ji ber ku li gor texmîna zanyaran ev fosîl ji berî 106 milyon salan maye. Her wiha zanyar dibêjin ji ber fosîlê xuya dibe ku berî 106 milyon salan li Erzurûmê dibe ku deryayek hebûye. Di derbarê fosîlê de zanyar dibêjin ev dar li herêmên ku germav û volkan lê hene şîn dibe. Ji ber vê yekê ev fosîl pir giring e. Dibe ku di serdemên berê de bajar bi temamî derya bûye. Lê belê divê em bizanin ku destpêka bejahiyê çawa destpê kiriye li bajêr. Di derbarê fosîlê de zanyar dibêje ji ber ku ev bermahiyên xwezayê ne wexta ku li cihekî veşartî dimînin bi tuawayî taybetiyên xwe wenda nakin. Ji ber vê yekê fosîla darê tu taybetiyên xwe wenda nekiriye û zanyar dikarin lêkolînên berfireh li ser fosîlê bikin. Berî niha Ajansa Fezayê ya Japonyayê dest bi projeya hilberandina xurekan al ser heyvê kiribû. Vê carê jî NASAyê berê xwe daye heyvê da ku hin alavan hilberîne. Lê belê NASA wê ne xurekan hilberîne. Ew ê ji xîza li ser heyvê alavên ku bi kêrî jiyana astronotan ya li ser heyvê bi kêr tên hilberîne. Ev demeke dirêj e ku NASA dixwaze mirovan bişîne ser heyvê. Di çarçoveya vê xebatê de yek ji xalên giring şandina alavên ku li ser heyvê têne bikaranîne. Zanyarên vî karî dibêjin ku heke alavên astronotan werin şandin wê giraniya wan pir zêde be. Ev yek jî hem ji aliyê aboriyê ve hem jî wekî bar pir zêde ye. NASA ji bo çareseriya vê yekê projeyeke nû kiriye. NASA wê bi cihaza bi sazûmaniya sêrehendî ya kompaniya Rodurê li ser heyvê ji bo ceribandina hilberandinê bikarbîne. Cihaza ku were şandin plastîkan bikarinayîne. Ji dêvla vê yekê wê xîza li ser rûyê heyvê bikarbîne. Bi saya vê yekê NASA wê bi tiştên heyî li ser heyvê alavan hilberîne. Heke NASA ji vê projeyê encamên erênî bi dest bixe, di çûyîna ser heyvê û jiyana ser heyvê de wê pêşketinên mezin pêk werin.
دخباتێکە نوودە زانیاران مەژیەکێ لابۆراتواریک و چاوێن وی هەنە پێشخستن. چاوێن مەژیەک و هاتیە هەلبەراندن بەرتەک نیشانی ڕۆنیێ دەدە. کۆمەکە لێکۆلینێش بۆ هەلبەراندنە ئۆرگائیدên مەژی سوودجە پلۆرەپۆتەنتên حجرەیên کۆکی گرتن. ئۆرگائیدên ئۆرگانەک و ڕووبڕوو دمینن تەقلید دکن. ئەف حجرەیên ڕایەکی یên سێرەهەندی ji بۆ خەباتە لە لابۆراتوارێ وێ بکێر بێن. پشتی سه ڕۆژان زانیاران ji xebata xwe encam girtin û ئۆرگائیدên mejî vezûkilên optîk hilberandin. Vezûkilên optîk hem pêkhateyên mejîne ku di pêşketina çavan de bikêrtên. Di nava 6 rojan de encamên lêkolînê bi çavan jî xuya bûne êdî. Li gor zanyaran ev pêşketin wê di pêşketina emroyan de ji bo pêşketina mejî û çav werine bikaranîn. Bi gotineke din encamên vê xebatê bi taybetî wêbkerî nexweşiyên çavan werin. Ji zanîngeha Düsseldorfê zanyar Jo Kopalakirişmin ku beşdarî xebatê bûye dibêje ku di encama xebata me de orgayîdên me jî bertekê didin roniyê û dişibin hücreyên di nava bedena mirov de ne. Boston Dynamics bi navê Spot û Atlasê du robot pêşxistin. Robotên ku dilingî hatine pêşxistin bi tevgerên xwe şibandine mirovan. Di vê vîdyoyê de hemû tevgerên robot Atlas xuya dibin. Robot dikarin li ser piyekê bipengizin, dikarin li ser derenceyan bimeşin, li cihên piçekî kaşkî bimeşin û dikarin teqleyan bavêjin. هەروەها di dîmeneke din de jê robot çawa dixebitin hatiye nîşandan. Berî niha jî vîdyoyên robot Atlas hatibûne parvekirin. Lêbelê vê dîmenê de xuya dibe ku zanyar hinekî dî jî li ser robot xebitîne û pêşxistine. Her ku teknolojî pêş dikeve bandorê li ser jiyana mirov dike. Pêşketina teknolojiyê pirî caran barê mirov sivik dike, pirî caran jî bandorê li ser tendurustiya wan dike. هەرچقەت ji bo nexweşiyan tedawiyan bibîne û pêşî li hin nexweşiyan bigire jî hin neyêniyên teknolojiyê yên li ser bedena mirov jî hene. Li gor zanyaran her ku teknolojî û zanist pêş dikeve, mirov jî gor bêyekê zûtir pîr û kal dibin. Mirov di carekê de yekser nexweş dikevin û nexweşiyên wan ên giran rû didin di roja me de. Zanyar dibêjin sedemên nexweşiyên berê û nexweşiyên di roja me de ji hev veguherîne yêdî. Ji ber vê yekê jî nojdar zehmetiyê dikêşin di pênasekirina nexweşiya mirovan de.
Di roja me de mirov li rastî bi sedan mikrovîrusan dibin. Di serdemên berê de dibe ku mirovan di tevahiya jiyana xwe de bi qasî rojekê mirovên roja me me'rûzî van mîkrob û vîrusan nedima. Li kargehên wekî ofîsan sazûmaniya klîmeyan, lembe, monîtorên kompîteran, telefon, radyasyona elektromanyetik, gêmbûna xwerekan û gelek sedemên din bandoreke neyînî li mirovan dikin. Herçi qas nexweşiyeke mirov a fîzîkî tune be jî bedena mirov alarma nexweşiyan dide. Bi vî awayî bedena mirov hîz dike ku di rîskeke mezin de ye û nexweşiyeke giran nêzik dibe. Ji ber ku bedena mirov her tim dibin gefeke wiha de ye roj bi roj bandorê li derûniyê jî dike. Her wiha stresa mirov zêdetir dibe û pirî caran mirov di rojekê de nexweş dikevin. Berî 300-400 salan temenê mirov kurttir bû. Ji ber vê yekê jî mirov zêde bi faktorên derve bandor nedibûn. Lêbelê di roja me de ji ber ku teknolojî û zanist pêş ketiye emrê mirovan dirêjtir bûye. Di temenekî dirêj de mirov zêdetir bi faktorên derve bandor dibin. Ji ber vê yekê bedena mirov zûtir bi vîrus û mîkroban re rûbirû dimînin. Di encama van hemûyan de jî herçi qas teknolojî û zanist bêkerî jiyana mirov were jî ji aliyekê ve jî mirov dikare bibêje ku pêşketina wan tehdîdeke veşartî ye ku roj bi roj bandoreke neyînî li ser bedena wan dike.